Belê roja te bi xêr û roja hemû temaşevanên me jî bi xêr. Bi rastî netewekî bi heyneyên xwe yên çawa ser erdê dibe netew, dewlemend dibe, di nav dinyayê de bi nav û deng dibe û îspat dike ez heme bi kalemêrê xwe, bi şairê xwe, bi nirxên xwe yên netewî jî bilind dibe û her wisa nav û dengê xwe li dinyayê wisa belav dike. Ez li bajarê Batmanê me, Batmanê Êlihê me ku di salê 1950 ya de li vir ne gundekî jî bû, mezrayekî bû. Di saya serê neftê de îro bûye bajarekî mezin û nifûsa wî hatiye devdevê nîv milyonî. Bêguman gelek kesên gelek yanî kesên ku di nav tekoşîna rizgariya Kurdan de jî cî girtine, çi siyasetmedar, çi helbestvan, çi kesên nas, çi Kesên cengawer çi lehengên zindî di Batmanê de jî hene. Yek ji wan jî Seydayê Mela Îmadeddîn e biya min û yanî civak vê dibêje ne tenê ku ez dibêjim. Seydayê Mela Îmadeddîn e ku hem di warê siyasetê de hem jî di warê çand û huner û yanî seqafeta kurdî de gelekî cihekî wî yê balkêş heye. Seyda bi rastî ez pê bawer im ku niha her kes yê ku te dibîne li ser ekranê te nas dikin. Yê ku nas nakin jî hene, yê ku te nav û dengê te seh kirine û no li ser xweşê te dibînin hene. Te xwe hindik hindik bi bi devê xwe û bi dengê xwe hinekî behsa xwe ji me re bike ez benî. Belê. Ez ji televîzyona Rûdawê zêde sipaskar im ku xizmeteke mezin ji miletê Kurd re kirine. Mixabirê wan û peyamnêrê wan ku li her bajarê Kurdistanê hebûne, deng û behsê Kurdistanê û bûyerê Kurda ku bi dinyayê dine zanîn, ez zaf sipas dikim. Ê min eslê roja ku ez tê de bûme nizanim lê emrê min 84 sal e. Ez ji mewalidê 1930 1933 34 a, ji yekî ji wan e. Û me jî pir feqîrî û belengazî dîtibe. Paşê me dest xwendina medresa kiriye. Di medresa de me xwendiye. Li dora Batmanê wan de me xwendiye. Heta di kitêbê xwe di îcazê de ku me xilas kiriye li ba Seydakî xelqê Wanê bû jê re digotin Mala Abdullahê Wanî jê re digotin. Me îcaza xwe standiye û wan rûniştine. Vê paşiyê sala 1950 de Ez bi vê dawa kurdîtiyê hinekî hişyar bûme yanî. Piştî ez hişyar bûme me xebat kiriye bi hadîsa 42 de heval mevalê me hebûn. Di muxtîra 12 adarê de 1970 de jî ez hatime girtin ji hinekî ku li wirê ew bûne. Li ser hinek helbest melbestê ku ew bûn. Me helbest jî nivîsandine, helbest jî bi navê Gurdilî dibêjin. Ji ber xatirê wê çaxê navê me yê adetî hinekî qedexe bûn. Dîwanakî wan me çap kiriye. Û sala 1965 de wextê rehmetiyê Faîq Bucaq û wana pênc hevalên xwe ku Partî Demokratî Kurdistan çêkirine, li Batmanê pênc hevala me gazî kiriye, me jî koma heremî di Batmanê de damezrandiye di wê şaxê de. Û di partiyê de me dewam kiriye. Sala 1972 de em çûne ziyareta rehmetiyê Mela Mistefa Barzanî, li wê derê qerarga wî de jê re digotin Dîlman gundeke bû, vêga xirabeye carna ku xuya dike. Li wê derê me wî ziyaret kiriye û ji hingê ve me kurdîtî dewam kiriye û heta vêga bi hev re ne yanî. Seyda ez wek ku min got ez bawer im her kes yanî kurdên ku xwe nas kiriye kurdên netewperwer her kes Seydayê Gurdilî yan bi navê Seydayê Gurdilî yan jî bi navê Seydayê Mela Îmadeddînê Êlihê yê Batmanê Gurdilî ku dibêjin Gurdilan çiyayekî çiyayekî jî her wisa navê eşîrekî ye û çiyayekî Ku li Qurtelan jê re dibêjin bi navekî wî yê dinê jî Misric ji wê navê xwe yê helbestê girtiye. Lê mesela me çi ye îro em li ba Seyda ne, Seydayê hêja li ser hevkara me ya şehîd ku di 25 Sibata îsal de li Mûsilê şehîd ket li ser Şîfa Gerdî. Şehîd Şîfa Gerdî helbestek nivîsiye Ji bo temaşevanên Rûdawê dixwaze ji me re bixwîne. Seyda, te bi çi hest û helwestê vê nivîsiye? Tu muqedîmekî ji me re bêje û dest bi helwesta xwe bike ez Ji ber xatirê ku xwişka me yê hêja Şîfa Gerdî muxabirê televîzyona Rûdawê bû. Yanî ewil me Şîfa Gerdî bi xwe şexsen min nedîtiye yanî pê re ku min xeber dabe ew bi. Feqet ji ber ku televîzyona eger Kurdistan TV eger Rûdawê ji xwe ku peyamnêra wan bû li serê zehf xebata wê û çalakiyê wê wextê gotin ez jî zehf berketim. Û keçekî ciwan, delal, hêja ku wisa hate kuştin bi destê dijmina, ez zehf bi ber ketim. Ku ez bi ber ketim jî ev şi'raneke li serê nivîsandiye. Belê. Li ser xwişka Şîfa, xwişka hêja Şîfa Gerdî, peyamnêra Rûdawê ku li Mûsilê şehîd bûbû. Xwişka hêja Şîfa Gerdî, keçek çalak û pir rindî, şehîda dewleta Kurdî tu carî te ji bîr nakim. Berhemê xwîna ê wek te, dinya ê nas kir qewmê te, pir qedir dan serokê te tu carî te ji bîr nakin. Ji Sêwasê heta Kerman, hemî Kurd in bi kulû derdan, li dû nehşê te ew giriyan tu carî te ji bîr nakin. Pêşewa Mesûd Berzanî li ser te wî jî şîn danî, beyan kir kul û kovanî tu carî te ji bîr nakin. Tu bûy cînarê Berzanî, hem Şêx Seîd û Îhsanî, ba Xalid Begê Cibranî tu carî te ji bîr nakin. Mizgîn bide Leyla Qasim, ruhê te şad be ey xanim, wa bû dewlet Kurdistanim tu carî te ji bîr nakin. Rojê cejna bên tirba te. Kurdbûn dewlet mizgîn bo te. Bira her şad bî ruhê te tu carî te ji bîr nakin. Pêşmerge xweş qehreman in. Heyfa te ji DAIŞ'ê sitandin wan ji Kurdistanê qewrandin tu carî te ji bîr nakin. Me ji bin desta wê azad kin. Dewleta Kurdî ava kin ruhê şehîda pê şad kin tu carî te ji bîr nakin. Rûdaw û Kurdistan tibî. Li ser çalakên te axifî, wek wan şehîdê xoş divî tu carî te ji bîr nakin. Giş hozanvanên Kurdistan, wek gurdilî bo te giriyan li ser te helbeste nivîsan tu carî te ji bîr nakin. Xwedê rehma xwe lê ke. Înşallah wê xwîna wê dewleta Kurdî wê bibe berhemê dewleta Kurdî ku dewletekî Kurdî çêbibe û em zehf spasiya we dikin û zehf jî em memnûn bûne. Mala te ava Seydayê Îmadeddin bi navekî din ê Seydayê Gurdilî helbest li ser hevkara me nivîsiye. Em jî bêjin wek duayekî, wek temeniyekî gelek kevnar yê folklorîk di nav Kurdan de dibêje Xwedê ticar Kurdan bê mezin, bê pêşewa, bê şair, bê dengbêj û bê helbestvan nehêle.